طبعا نحن بێگومان ئەم gelekî kêfxweşin bi vê pêşandana kulyarîgeha nuxbeyî ya navdewletî ya liyaneya navendiya siwariyê tê lidaxistin û ev pêşandaneke gelekî xweş e piştî xutbûneke demdirêj. Bi xêra Xwedayê mezin ev yekem pêşandana me ye piştî rizgarkirinê. Îro em bi serdana birêz serok serbilind bûn. Em hêvî dikin ku ew siwarên ku îro bextê wan nebû. Înşaallah û beşdarî beşên din bibin û hûn beşên baştir û pêşandanên temamtir bibînin. چالاکیە ئیرۆ چالاکیەکە هەڤبەشە دبن چاودێریە سەکرێتەریە سەرۆکۆماریەدا بە هەڤکاریە وەزارەتە شاندنیە و یەکیتیا سووری یا سواریە. ئەف چالاکیەکە گەلێکی گرینگە ji bo pêşbirka ciwaniyê ji bo derxistina taybetmendiyên hespên niştimanî yên Sûriyê. Bêguman hejmara hespên beşdar sed û heftê û pênc serî ne. Wezareta Çandiniyê bi rêya kadroyên xwe yên li rêveberiya hespan ku berê ofîsa tomarkirina hespên erebî bû. Bi rêya sê lîjneyan beşdar bû: lîjneyên tomarkirinê, lîjneyên têketinê û lîjneyên pêşkînîna pizîşkî. دور الأطباء البيطريين هو دور Di vê pêşangehê de rola bijîşkên bêterî rola komîteyên taybetên bijîşkî ye. Bêguman divê ew hespên ku dikevin qehremaniya ciwaniyê pê birîndarî û seketî bin. Da ku rolekê wan di taklixwekirinê û bi destxistina piliyan de hebe. Her wiha ev festîval xalekê gelekî girîng pêk tîne di rêxistina cîhanî ya îCAO ya taybet bi ciwaniya hespên erebî yên resend e. اهلا بكم في Hûn bi xêr hatin yaneya navendî ya siwariyê di vê dîmenê nû û vê organîzekirina hêja de ji bo qehremaniya ciwaniya hespên erebî yên resend ku bi rêya wê înşaallah dê beşdariyên berfirehên navdewletî di warê hespên erebî yên resend de ji Sûriyê. Ku bi rêya wê dê beşdariyên berfirehên navdewletî di warê hespên erebî yên resend de ji Sûriyê welatê me yê delal hebin. Karê di vê pêşbirkê de li gorî qeydeyên rêxistina cîhanî ya ciwaniya hespên erebî yên resend îCAO tê kirin. Bêguman em bi rêya vê rêxistinê dixebitin ku dadwerên navdewletî bînin. Di vê pêşbirkê de me dadwer ji Megrib û Oman û ji dostên xwe yên li Belçîka û Îtalyayê anîn û em herdem dixebitin ku tişta herî baş di warê hespên erebî de pêşkêş bikin. نتكلم نحن عن 4 قوائم ونتكلم أن هذا الظهر منذ الساعة الأولى